Binarên hêjam Siraya Önder di salvegera yekemîn a wefata xwe de hat bîranîn di bîranîna sergora wî de soza anîna aştiyê heta dayîn û îşaret bi israra di aştiyê de hate kirin. Endamên şandeya İmraliya Dem Partiyê Siraya Önder di sê gulana 2025 de ji ber krîza dil jiyana xwe ji dest da. Önder di salvegera yekemîn av wefata xwe de li ser gora xwe ya li goristana Zincirlikuyê ya Stenbolê hate bîranîn. Malbata Önder û xizmên wî gelek siyasetmedar, hunermend, nûnerên rêxistinên civakî û bi sedan kes tevlî bîranînê bûn. Di bîranînê de malbata Önder û siyasetmedaran derbarê têkoşîn û rola wî ya aştiyê de axivîn. Her wiha dengê Siraya Önder ku helbesteke dibêje jî hate guhdarkirin. Sen gittikten sonra iki çalgıcı turnalar semahını çaldı ve kimse dinlemedi onları benden başka. Sarımsak kokusunun yoksulluk ve rakıyla buluştuğu saygısız kalabalıkta kimse duymadı beni terk eden kanatlarım.